Cemal Mustafa. Me hemleke wek hemleka dara û çandinê li Xanesorê Xanesorê her du mila me Xanesorê heta ev sinûnê me her du mila bikine darê sîwan. Yanî ew hemleka da bajar êva ê menderê wî êrekê bête çav xwe ya bibê. Yanî ka em dibînin ke berî niha serîşan wek jiyana însan yekî xwe Yekî yekî yek lî xweyî derneketiye. Me got belkî em manderê wê xweşkî dikin ew dikin. Yanî hemleya em ê ji ji vê seytera muştereke heta bi Sinûnê her du mila kine dar û ji milê dîtir ji Sinûnê heta bi derê gelgê Kersê em ê wisa darê sîwan biçînin, darê Sinober biçînin û milê barê jî me wisa bînin heta bi heta bi seytera muştereke. Yanî em yanî min dixwazin Milet jî harîkar bê, milet jî misaadê bike. Ev dar ev dar bêne parastin, dar bêne parastin. Yanî dar tiştekî weke gotî tiştekî xweş e, tiştekî tebîî ye. Tebîî xweş dike, rêka rêka xweş dike. Yanî tişt têne pêş çav. Me hêvî heye milet jî guhê wanî lî bê, biparêzin ji heywan, biparêzin zaroka. Hema her yek her yek minteqa xwe, her yek beranberî xwe ev dar bêne parastin. Yan Ev dar wek gotî kedek lî hat, kedek lî ew kirîna amila tabek dîtiya ve salekê van dara wisa tîne vê astê ka ji milet re milet îstîfade milet hemû îstîfade bigire xelkê Şingalê. Yanî menderekî menderekî pêşî bi çav menderekî spehî derkeve vê minteqê û spasiya we dikim.